ناوێ وێ ڕامانە. ڕامان دخوازە لە دبستانê dersa Kurdî jî hilbijêre. Di gorî qanûn û rêzîknameya me bê, xwendekarên di pola 5, 6, 7 û 8 de dikarin dersa Kurdî hilbijêrin. Baş e, divê raman çawa dersa Kurdî hilbijêre? Yek. Ew forma dersên hilbijartî ku müdîr û mamosteyê dibistanê daye raman da ku dersa Kurdî hilbijêre û bi dayîk û bavê xwe bide îmzekirin û teslîmê dibistanê bike. Ya duduyan, heke müdîr û mamoste ev forma dersên hilbijartî nedabe raman, divê dayîk û bavê raman bi xwe biçin dibistanê û wê formê ji müdîr û mamoste bixwazin. Li wir dersa Kurdî hilbijêrin û teslîmî dibistanê bikin. Gava deh xwendekaran dersa Kurdî hilbijartin tê wê maneyê ku êdî li wê dibistanê poleke Kurdî vebûye. Ji bîr nekin, ji bilî xwendekar û dayîk û bavê xwendekaran mafê tu kesê nîne ku di şûna wan de dersa hilbijartî hilbijêrin. Di dawiya serdema yekem de tarîxa hilbijartina dersan ji müdîr û mamoste bipirsin û dersa xwe ya Kurdî hilbijêrin. Çimkî hûn jî dizanin Kurdî mafê we ye, li mafê xwe xwedî derkevin.